Ji 2011 an yek ji gavên sereke û bingehîn ku Kurdan avêt û pêşengtiya wê kir, xebatên ji bo zimanê Kurdî bûn. Helbet di gelek waran de navê Şoreşa Rojava dikin şoreşa ziman. Ji ber ku di evê şoreşê de gavên pir mezin hatin avêtin. Îro rojî em dibînin di dibistan heta bi zanîngehan hemû minhac bi zimanê Kurdî tê xwendin. Îro Saziya Zimanê Kurdî û bi nêzîkbûna 15 Gulanê ango Roja Zimanê Kurdî daxuyaniyek belav kir. Tê de got ku perwerdeya bi zimanê dayikê mafekî rewa û bingehîn e. Her wekî sezekê piştrast dike ku divê êdî zimanê Kurdî di destûrê de fermî were naskirin û him jî ji ber salên qedexe û him jî tunekirinê, qerebûkirin were kirin. Sazekê got ku perwerdeya bi zimanê dayikê mafekî rewa û bingehîn e û ew îsal bi kêf û coşeke mezin 15 Gulanê pêşwazî dikin û vê rojê li her kesî jî pîroz dikin. Sezekê destnîşan kir ku hevdem î guhertinên heyî û bi saya keda şehîd û xebatkaran îro doza netewe ya Kurd derbasî qonaxeke nû bûye û dem hatiye destkeftiyên şoreşê werin misogerkirin. Li gor Sezekê mafê bikaranîna zimanî nirxekî herî bilind e û gerek di destûrê de fermî bê naskirin û ji ber salên tunekirin û qedexekirinê ji hemû aliyan ve bê qerebûkirin. Sezekê hemû şehîdên doza azadiyê û xebatkarên Kurdiyê bi bîr anîn û bang li civakê kir ku di roja zimanê Kurdî de xwedîtiyê bike û tevlê bibe. Her wekî eşkere kir ku ew li gel hemû saziyên perwerdeyê ji niha ve dest bi çalakiyên roja ziman dikin ku van kêliyên dîrokî bi hev re vejînin.